Tevî ku rewşa Serêkaniyê di nav şer û pevçûnan de ye, rengek ji rengê jiyanê bi xurtî vedigere civaka bajar ku werziş yek ji wan tiştên ku bêhnfirehiyekê di nav welatiyan de peyda dike. Di dema dawî de Desteya Ciwanan û Werzişê ya bi ser Rêveberiya Xweser ve ev tevger bi rêxistin û saz dike. Em dixwazin her bajarek em encumena xwe lê çêkin. Ev encumena hanê çawa çêdibe? Yani muelef ji çar şerîha. Şerîha mumesilê ferîqê murexas û ê xûbiratê riyadiyê û a siya ê mamoste. Yani kesin ê şehda riyada bar bi kulîye bi ya mehed be û a çara ciwan. Tevî ku gelek qerebalix û nakokî û rexin ji beşdarbûna ciwanên şoreşger derket holê, endamên sporê hilbijartinên Komîta Cîbicîner ya Serêkaniyê bi awayekî erênî dinirxînin. Di hundirê qaê de çêbû, întîxabatê îcabî bû, baş bû yanî. Yanî ew ê illa ew ê hinek jê nerazî derkevin yanî. Em temennî dikin yanî piştî va întîxabatana yanî bi cî were yanî û yek jê va minşeatanan yanî ev minşeatanana giş destê belediyata de ne û dibêk vegere ji ji riyadîna re û têkev xizmeta riyada a a Serêkaniyê yanî. Ji ber giringiya tevgera werzişê di jiyanê de, her wiha kêmasiyên ku rastî vê rewşê tê, semînarek bi vexwendina Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê hat lidarxistin û tê de her mijarên giring di sporê de hate gengeşekirin. Her wiha kêmaniyên ku di rewşa sporê de peyda dibe wek koçberiya xortan û tinebûna pêdeviyan hate ziman. Sebebekî reîsî ino alim ev êşa xwe ji xwe bîra bikin û ev seqafeta a sîlah a gil nav xorta û nav zarokê me yê kurd neşirî ino derin mel'ebê va tiştana ji xwe bîra dikin seqafeta riyada di nav wan de çêdibe. Tiştê lazim dereca ewil madde lazim e, mel'eb lazim in, riyadî lazim in ji ber gelek milet derketî ji derveyî serê kaniyê ji bo meîşeta xwe bieminînin. Çiqas kêmasî û rexn û gendelî di rewşa werzişê de peyda bibe, spor tim dimîne sîmbola aştî û şaristaniya gelan. Her wiha gelekî giring e ji bajarekî şer û pevçûn û wêranbûn tê de qewimî ku werziş tê de geş û berz bibe. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkanî.